Ebdulrehman El Hebrûk hunermendekî Mesrî ye ku wêneyên ji tûtin çêdike û agir bi wan dixe ji bo ziyana çixaran û tûtinê berçav bike. Ev hunermend wêneyên xwe bi tûtina çixaran û xweliya barûdê çêdike û dibêje ew bi vê riyê tiştekî baş ji tiştekî xerab çêdike. فأول كومنت شفته إن أنا أخيرا شفت فايدة للسجاير. Dema min wêneya xwe ya pêşî danî ser Facebookê, wê gelek bala xelkê kişand û kesekî ji min re nivîsandibû bê çawa min ji tiştekî xerab tiştekî baş çêkiriye. Ew tiştekî baş e ku min tûtin bi rengekî baş da naskirin. El Hebrûk dest bi hunerê kir piştî sala xwe ya yekem di zanîngehê de û ev salek wî çêbûye ku tûtinê bi kar tîne. Wêneyên wî bêtir li ser mirovan yan lawiran e. Libên qehweyê xwê û ax jî ji nav tiştên ku bi kar aniye lê wî dît ku wê temenê wêneyan dirêjtir bin heger ew tûtinê bi kar bîne. يعني هو الفكرة كمان إن أنا بحاول أثبت الرسمة. Plana min ew e ku ez bihêlim temenê hunerê dirêjtir bibe. Bi rastî ez xemgîn dibim dema ku li ser wêneyekê kar dikim û di dawiyê de ez wî karî diherifînim wekû ku ez bi xwê re kar bikim. Piştî ku wêneyên xwe ji tûtinê çêdike, xweliya barûdê li ser tûtinê belav dike û agir pê dixe da ku şûna wêneyan li ser kaxetên ku bi kar tîne bimînin. أنا طبعا بحلم إن أنا مستواي يزيد أكتر من كده بكتير. Guman ez hîna dixwazim fêrî hunerê bibim û beşdarî pêşengeha bibim da ku hunera xwe li her derê belav bikim. Huner ne bi tenê ji bo ciwanî û xweşikbûnê ye lê belê dibe ku ew bibe keresteyek arênî di civakê de mîna hunera El Hebrûk.